Seyda em spas dikin bo vê derfetê. Bi rastî jiyanê weka hûn dizanin 10 roj li pêşiya me de mane ji bo hilbijartina em jî wekû Partiya Azadî û Demokratî di serî de li ser navê hevserokatiyê em tevahî gelê xwe silav dikin. Rastî jî sekna miletê me a di vê demê de ji bo berva azadbûna hilbijartina ji bo çawa karibin partîka rast dengê xwe bidin ev me di gelê xwe de nas kir. Gelê me wekû naskirina padê wekû partiya em bêjin partiya şehîda ji bo xwe esas girtin. Yanî ev ket diyarkirin gelê me piştî fermanê êdî behweriya hatî şikêrandin em bêjin ji 2003 de heta roja îro careka dê di şexsiyeta padê de di sekna padê de ev di gelê me de behwerbûn hate çêkirin û behwerbûna îro gelê me divê me ew me wekû Partiya Azadî Demokratî me hêz dike û wê hêzbûnê em yanî bi dilekî rehet bi dilekî mezin bê hedef û armancê mezin îro em belva hilbijartina diçin. Ew jî li ser gelê me dimîne, li ser miletê me yê Êzidî dimîne çawa karibin rast dengê xwe kar bînin û ji bo mafê xwe, ji bo mafê zarê xwe, ji bo pêşeroja zarê xwe di Perlemanê Iraqê de çawa cihekî xwe çê bikin û cihekî rast çê bikin û însanê karibe ji wan re kar bike û rast kar bike. Îro ew xwe wan Şêx Semîr diyar kiriye û ji bo dengdanê jî gelê me îro miste'ed e dengê xwe bide Şêx Semîr û vê partiyê bigihîne asta perleman ji bo pêşeroja civaka xwe, ji bo pêşeroja zarokê xwe. Ji ber wê kê jî îsal jî 2021 jî dîsa em dikevin hilbijartina. Bi teekîd heger ji bo em bêjin demokratî be û heger azadî be me kariba em derbasî Başûrê Kurdistan ben, miletê me li wê derê ye, 60,000 dengî Êzidiya li wê derê ye, me karî em rehet derbasî nav miletê xwe bibin û bengewaziya miletê me heye em derbasî nav kampê Başûr bibin û em serdana miletê xwe bikin. Lê mixabin yanî pêşiya Partiya Azadî û Demokratî astengî hene û ji wan astengiya mireşhê me jî nikarê derbasî wê derê bê û em jî nikarin rehet wekû partî derbasî wê derê bin. Lê ew xwe rehet karin derbasî Şingal bin. Di aliyekî de cihê wan nehatiye astengkirin, pêşiya wan nehatiye girtin ji bo întîxabata li her cihî sûretê di wan hinin, li her cihî em bêjin kiyan siyasiyê di wan hinin, li her cihî ew xwe bi rêxistinê dikin, di nêv milet digerin Şingal de. Me wekû Partiya Azadî û Demokratî ew maf me daye wan û em ne wekû wan partiyan e em pêşiya milet bigirin yan jî pêşiya ji bo vê civakê kî werê serdan bike em pêşiyê nagirin. Lê mixabin îro pêşiya miletê me, pêşiya em bêjin Partiya Azadî û Demokratî hatiye girtin di Başûrê Kurdistanê de û miletê me wê derê jî yanî em bi xwe pê re dikevine têkiliyê de, telefonê me hene, yanî mirovê me ne, xweyî xudanê me li wê derê ne. Yanî ew bi xwe ne di rehet in û ne di azad in ji bo rehet karibin dengê xwe bidin rastiyê, dengê xwe bidin xwe, dengê xwe bidin Partiya Azadî û Demokratî. Yanî tu nikarî tiştekî rehet ji wan re bêjî, wisa tirsek di dilê wan de hate avakirin û dextekî zehmet li ser wan hene. Ji ber wê kê jî em wekû Partiya Azadî û Demokratî em nexwazin tehdê di miletê xwe bikin, em nexwazin miletê xwe biêşînin jî yan jî em bêjin em bibin sebeba îşek yan jî bibin sebeba dextekî zêde li ser miletê xwe yan jî me karî em bi dîraê xwe, bi sekna xwe em derbasî kampê di Başûrê Kurdistanê bin. Em vê kê nakin ji ber em nahêlin dextekî zêde li ser miletê me were çêkirin. Hertim hilbijartin çêdibin. Îsal 2021 ne weka salê derbas bûye. Ev sal miraqibî ji derve tê em bêjin ji navdewletî miraqibiya van sindoqa tê û li sal bi şiklekî demokratîk ew ê ev hilbijartin werin çêkirin. Lê em wekû Partiya Azadî û Demokratî li ser navê Hevserokatiya PADÊ em bengewazî di wan. Li şina dikin, em dibêjin rastî jî îro em wekû Partiya Azadî û Dîmoratî em bi guman in careka dijî di kampê Başûr de dextik were çêkirin. Mînak em bêjin yanî kampên wê derê hinin, kampa Şariya heye, herwiha kampa em bêjin Çemişko heye. Bi dehan in kampa li wê derê hene û teswîtxas ew ê li wê derê çêbê, ew ê nehê mehê û heştê mehê ew teswîtxasê çêbê û gel jî bi wan re ser wan teswîtxasê eskerî re ew ê derbasî ser sindoqa bê. Em bengewaziyê di vê lişna derve dikin bi şiklekî demokratîk li ser sindoqê em bêjinê kampa werin sekinandin, lef û leebandin newê têkirin. Heger rastî jî şiklekî demokratîk e, ew miletê me Êzidî bi taybet, ew gelê me li wê derê bi taybet bila demokratiya wan hebe dema diçê ser sindoqa. Heger bixwaze bidê kê em ne dijî wê ne lê bi zorê bi dextekî zorê ev întîxabat neyên çêkirin bi taybetî daxilê kampa de û ev miraqibiya navdewletî yanî rast erkê xwe bi kar bîne û çavdêriya xwe rast bi kar bîne û dextê li ser civaka me çêdibe, dextê li ser kampê Başûrê Kurdistanê çêdibe, ew dext baş were miraqebekirin û ew dext li ser miletê me neyê ferzkirin û dengê miletê me bi zorê neye karanîn. Miletê me azad e, îro dengê xwe didê kê ewî azad e. Miletê me jî zanê 2014 heta roja îro kê ji bo wî kiriye, sekna kê nava miletê wî de hene. Miletê me jî em bangewazî dikin îsal bê rehetî, bê tirs dengê xwe rast bi kar bînê, dengê xwe bide wî însanê karibê rastî jî temsîla wî, temsîla behweriya wî, temsîla çanda wî di Parlemanê Iraqê de bike.